Ev dem û hemû demê we xweş be temaşevan û bînerên Dirbêsiyê FM li ser rûpelên me. Hêvîdarim ku hûn kêliyên xweş jî derbas dikin. Em li we vegeriyan bi xelekeke nû ji bernameya we bernameya gundê me. Îro ekîba Dirbêsiyê FM bi taybet ekîba bernama gundê me li gundê Til Seker. Ka em bi hev re derbasî vî gundî jî bibin. Em xeleka xwe vî gundî jî derbas bikin hundirê gundê Til Seker. Hêvîdarin jî ku em kêliyên xweş jî li gel wan û li gel we derbas bikin. Bînerê me ji xwe niha jî em li gel Yabonikan bi hev re wî nas bikin û dîroka vî gundî jî ji Yabo nas bikin. Merheba Yabo. Arosar. Navê te bi xêr. Ahmed Emîn. Ser çavê min. Ya bo em dibînin got îro li gundê Til Seker jî em dixwazin tu ji me re behs bike. Tu kengî hat vî gundî? Ev gund kê ava kir? Berê kesin têd hemû kesin têd tune bûn. Tarîxa gund dixwazin ji te nas bikin. Tarîxa gund file tê de bûn. Gundê file bûn. Çaxa Ferza de yê. Em di 80 de hatin. Me kirîm hatin. Em du bira bûn. Elmuhim filel cema hinkî hinek man malek du man ne dest ra ma. Pir baş bûn. Me got hna Meryem. Muhterem bûn me ji hev hez dikir cîrantiya wan. Yani wek malekê ro pir baş bûn. Xwedê ja wan ji firot. Ev em sewdana me got law tê ji hinka bî nexş em na got bira ji we re bin bihesibîn pera û bira ji we re bin. Min rabû hosta anî meelim ro ê ê Avayê. Lê nerî kişpîva goya bo go du milyon û milyon û 400 em pêz hûn me goya bûştir. Wî bar ke çû fil an hawa li Sînaayê ji bê Yaqûbê hina. Ya bo em pirsekê jî bikim. Wextê we kirî, wextê we ev erd kirî, we çend dolim kirî, we hat xanî ev xaniyên ku îro hûn tê de, we di nav erdê xwe de ava kirî yan berê xanî hebûn di gund de? Na me ji xwe re ava kir. Me kirî û parê me di borê gund de yî û me anî ava kir û ja her ku me kirî me zêde anî hay me erd anî giya gund jî. Me kirî. Tamam kir hat giya gund. Erdê me digê gund paş xînî. Wekî nê xwedê bi cîrana jî re em baş bûn. Bê heq xwediyê heq sultan e. Nakeve. Ê ail bi xelkê bikeve. El ail meksûr o. Û elhamdulillah. Û xwedî cîranê me vanê bîrkê ne mala Hesitan in ew jî baş in û bab silam ji me bên. Ana teqrîben çend mal li gundê çêbûne? Xwedê ê me em xwe bi xwe ne. Du zariyê birê min in û û ê me jî du li vir in û em mala ez im. Em pênc mal in ez vir. Ya bo wekî din nê pirsek ji te kiribaya yanî te ji min behs kir te got gund berê ê Siryana bû ê Mesîhiya bû dema wan hatin. Eyamê Frensa de yî. Eyamê Frensa de. Wan nav lê kiribû bi xwe. Ew wan nav lê kiriye. Teşekkür. Hûn bi xwe ji ku dihatin di wê wextê de? He? Hûn bi xwe ji ku ji ku dihatin hûn hatin? Em melek bûn. Tarîxa me em ji ku hatin em melek bûn. Em giş ew li hevdu hewiya meriv gund me ava kirin mala ereb û tê ew mêrka xwedî qehew bûn merivê me bûn. Em ja hatin giş ve wan hewiyan me gund awê çax ava kir xirbak bû ew jî qey melek kem bû kevnê. Û xwedê me ja kirî em hatin em xwedî pez bûn em çûn koçeriyê berî merî me me ji pez az bûn cira pez nexweş bû az bûn zadê xelkê xwe xwe me firot û me kirî ewlayî me 400 dolim kirî 400 anha bûyî dor 770 dolim cemeyî her diman hatiye em du birane 770 dolim ceme çêbûyî elhamdulillah du bîr herkî bîrek tê de herkî bîrek ro xwedê em pê dieyşin Em milk diayşin. Ava zayî hatin tedî ev çem qahtilo mehne. Em ji xwe van îda bîra em pê baş in. Ji xwe min ê ev pirs kiribaya yanî wilo hûn di vî gundî de ne îtîmada we di vî gundî di ser çî meîşeta we li ser çî jiyan? Zade, dendikin, genimê, îsal gar jî hin çandinê elhamdulillah xêr ev tê wele tê xêr. Bes mazot jî din me zaro din me. Mazot din me texsîr nakin. Xwedê em çînin û ev saxiya we û Me kêf kiriye. Xwe Teala me ji vî kafirî bistînî me giş em mebsût in. Şab hev rê em ji hev hez dikin. Enî xilafê me tune ne. Enî berê me giş li alî kîro. Em ne gelek alî yani însan bê wecû li alî kî binecihê. Wexta gelek alî fikir tê kemne wê xerab bilo. İnşallah em dê em giş saxlem em yek in û em hevdû re in û Hecî cê kurman digêr em giş ê hevdû ne. Enî em kesî nakerîn. Em îstara me bi hizba tune yî. Îstara me bi kurdîtî heyî qewmiyetek paqij vê me re hevdû parêzin. Ameten ne hema yekî tenê. Ew welatparêzî. Erê em xwe ez wer ez wer zanki ez zanki welatparêzim. Tarîxa min zarok jî bûm. Ez welatparêzim ez ser em hizbê de bûm yani bes em welatparêz bûn. Mecga bîr birî ha. Hem hatin vir jî elhamdulillah. Saxiya we. Ya bo wekî dîtir jî ez dixwazim te hebkî ji min re qala dema tu xort bûn. Ciwantiya te, te çi dikir, tu li kîjan gunda digeriya, tu nedigeriya, çîrokek te hebe tu ji me re bêjî. Gunda çîroka me me tu der negeriyam. Da cana dawet çêbû çûm daweta û pezê me bû. Em pezê xwe neva em nevara bûm şana dera. Kar bû. Pez ew pez bû sê mî cem çêbû. 300 mî. Uca pez me xwe kir mirya bûn zav çûbû em van em van nedibûn em her dera. Rast. Em karê me 300 mî cem çêbû 300. Karê berê zehmet bû. Erê pez wê di cexta dan dibû me vedihêran dê ka çawa vextê carî. Hem doro ser zew çikî dizar û jawar li kom dê dê me vexetan ji ana ca rehmetî Hecî Hemd Salih Ereb ba min dikir got wer. Got çawa tu xelas kişa kişa min got ap wexta zên elwan derim kiş bereş bûn dirع bûn. Digot çawa nas dikim min got ez nas dikim kişa kişa min yê. Digot ez bir kinya digot ez nas nakim. Min got ez zanim giş ana heyek ku kura çawa tu nas kişa kişa min yê min got giş ez nas kişa kişa min yê. Kenya ba ji min hez dikir. Kîfa ji min berda digot tu jê hatî û elhamdulillah va hatî vêda min erzî kir û erdê wan xwe em hatî me got erdê ber ji wer êk me felehtî de yê dilo me got ji ber ji wer xwe em nexwazin. Hinka got ez min got na. Erdkê wan em mervê wan em pê ceme çêbû pir erdê wan ji wer. Û em memnûn hatin bi xatir û ji me hez dikir û elhamdulillah. Hêvîdarin ku hîn jî hezkirin navbera we dimîne. Hîn hê xurt e. Belê. Û emrekî dirêj ji bo te, gelekî spas ji bo te. Em kêfxweş bûn ku îro em li kêleka te rûniştî. Ya ser çava, ser çava bi we jî û hat nav we û ya mîtele ez însankî ez ji Kurda hez dikim. A girîng çi ye ku mero xwe biparêze, nirxê xwe, qiyemê xwe, mero xwedî mebde be. A girîng ev e. Spasiya te dikin ku îro me kesayetekî welatparêz mîna te jî dîtiye. Saeta te xweş. Merhaba Yadê. Ahl sala ser çava ya bû. Em dikarin navê te nas bikin bixêr? Zeynep. Gelkî bixêr. Yadê Zeynep em dibînin got îro li gundê Til Seker e. Yenî pirsek dikeve bala me ro dijî. Tu bi xwe ji gundê yan tu li gund min zewicî? Rican mala bavê min rican e. Îja nisîb hatim vê dera. Me ewil em li Melek bûn. Melek îja em em rabû zarokê me erd kirîn rabû îja zarokê me hatin vê dera îja em hatin vê dera. Ah. Ya dê ev bû çend salê te tu bi xwe li vî gundî jî? Xwedê îsal ya 50 30 sal yanî ah. Yanî ew 30 sal e, 35 sal e. Ah 35 sal ew. Belê. Ya dê em dixwazin ku tu ji me re hebkî qala heyata xwe bike di hundirê gundê çi bû te te çi kar dikir di hundirê? Xwedê me kar dikir karê berê min kar bû tenê bû me tenê bûm xwestiya min bû. A tenê me kar dikir zarokê min hûrik bû. Me diqedand. Em xweşî diqedan îşa sax biya bû. Ya dê rojên berê xweş bû di nerîna Wela xweş bû wela heyata berê xweş bû ya bû. Berê xweş bû em û mala zarokê tiyê min ê. Teyî tiyê min wefat bû îca zarokê tiyê min vane her du malê tiyê min in û em em xwe xwenin ya bû. Wela xweş in yanî ney jî xweş ya. Gor te jî ji min re got gor min nas kir jî ji xelkê gund got yanî giş ji du bavikan e. Giş ji du bav in. Du bav in. A. Hadi hîn ew adat û teqalîdên berê, çûn û hatina berê, civatên berê, rûniştinên berê hîn nava dihene ev yek yan kêm bûne. Wek berê ya bû. Hîn karê me wek berê hîn rûniştina me û ve rabûna me wek berê em radibin rûdinê û heyata me xweş e. A baş e. Em û zarokê xwe ne, zarokê min ji me re baş elhemdullah. Bûkê me, keçikê me giştik baş in. Mervê me, zarokê tiyê me, em li duyê qeyana zarokê me in, zarokê min in. Ya dê pirsek din jî yanî îro em cil û bergê te dibînin, kirasê te yanî çekên kurdî gelekî xweş in. Çekê kurmancî xweş in. Belê. Ev çek bû çend salê te tu li xwe dikê? Berê ca te li xwe dikir, te jê girt, te ji kê girt ev? Ca min li xwe dikir. Te îja em nav cem ereba bi cem Niêma bû. Çekê kurmancî min li xwe nedikir. Çer hatim teyî nisîb bû. Çer çê bû. Serê kaniyê wê. Erê serê kaniyê îja me li xwe dikir. Serê kaniyê ana giş mervê min in. Îja elimî li xwe kir. Îja zarok dibê li te tê. Dibê çekê kurmancî li te tê. Ev hirwî yanî ez dibînim bi gelek renga ji wan hene. Erê. Navê wan çi ye mesela ev Nava vana ê şîrik in û vana ê nenûkşîn in. Belê. Em çima yanî wilo deqê şîn tê de? Deqê şîn yanî tê de. Ev mersele werê yanî peyv werê tê. Ev hirbiyê hur in yan ewana başqe ne? Na hirbiyê hur başqe ne. Hirbiyê bîska din li min ewaya nebat. Erê. Ev vana ê hur in. Belê. Ah. Wevê din jî xeftan e. Ah, vana jî paş paşê min berê hebû. Ah. Paş nema sebra min nema paşa tê mere mezin dibê nema sebra me re paşa tê. Ah. Ya dêm spasiya te dikin ku îro te hinek ji dema xwe da me, ji wexta xwe da me. Gelekî spas ji bo te, emrekî dirêj ji bo te. Min kêfxweş jî bûm dîtina te. Hele sahla ser çava û ser çavê min hûn hatin ya bû. Gelekî spas ji bo te. Xwedê barib ya bû. Zarok nexweşik ne hûn çawa ne? Baş. Baş in. We stranek hafiz kiriye? Ka hûn dikarin ji min stranekê bêjin? Gul aylê gulê gula minî şêrîna ber dilê minî Seladim malê dinî. Hew. We xwe hazir kiribû stranê re. Çi strana we xweş bû law hûn her hevin. Ev keşka xweşik navê çi ye? Ala e. Navê te Ala e. Ala e çavê te xweşik in li ê kê hatine? Ba çavê bavê te wilo ne? Ne? Te jî stran hafiz nekiriye? Ez nikarim bêjim. Çima? Nikarim. Aho çi esebî ye. Ji xerî wê ji xerî wê we çi hafiz kirî? Ka werin vê de werin werin. Werin. We ji xerî wê tiştek hafiz nekirî. Hûn narin medersê, hûn narin dibistanê. Hûn dirin dewrê. Çi dayî we mamostê we? Tîp dayî we? Herf danî we? Elif, be, te, se, cîm, he, xe, dal û ze, ra û zeyn, sîn û şîn, sad û dal, tah û ze, eyn û xeyn, fe û qaf, kaf û lam, mîm û nûn, he û waw û ye. Her bijî ji we re, her bijî ji we re. Temaşevanê me ji xwe niha jî em li gel dayikekê ne jî. Bi rastî ez kêfxweş dibim dema dayikê wilo bi temenê mezin dibînim. Him meriv kare sûdekê ji tecrûbeyê wan ê jiyanê jî bigire him rojên xweş jî tên bîra meriv dema ku ew bîranînê xwe dibêjin. Em dixwazin ku em Yadê jî nas bikin. Merheba Yadê navê te bi xêr. Ehlen û sehlen Fesla. Ser çavê min. Sax be. Yadê Fesla em dixwazin ku tu bi taybet ji me re qala Dema tu zarok bû yan dema tu bû ciwan, tu bû qîz, te çi dikir, te çi nedikir, rojên bi. Em çûn beriyê. Me pes xwedî dikir. Beriya we li ku de bû? Piştî pes çayê bê de wan direne. Berî. Berî wir bû. Çayê Kezwana Ebdilezîz. Ebdilezîzê wê de berî ê Ebdilezîzê wê de. Erê. Em derket wê dire. Berî. Hûn Çûna wê wê de em dizanin berê jî siyara ewqasî tune bû. We bi çi pezê xwe dibir, hûn bi çi diçûn? Pez bi peyatî diçû. Belê. Şivana da dimeşand diçû û mal bi kamyona diçû. Mal bi kamyona diçû. Mal bi kamyonê diçû. Deve hebûn. Belê. Devê we hebûn? A devê me hebûn. Belê. Di wê demê de jî hûn dema wextê hûn bêriyê diman hûn çend meha li bêriyê diman? Mehekê bû? Çawa? Di meha sê meha diman. Belê. Ji kîjan mehê heta kîjan mehê bû? Em ewiliya sebatê diçûn heya zad bihata çinîn. Belê. Yan pirêze çê neba em nike pez pir bû me nikay baniya gund. Em bergî. Yanî ew ew erdê ku we pezê xwe ber bera navê da we dikirî we we daman dikir we çilo dikir yan beyar bû? Beyar bû û me werê dicêrand. Erê wele. Dema hûn vedigeriyan we çi bi xwe re ditanî? Yanî penîr bû, çi bû yanî? Penîr me mecbûr çê nedikir. Me dikira, me dikira me rûn difirot jî û me tanî mal jî. Me têra xwe tanî mal jî û me difirot ve kemyon dihat dikirî me difirot. Çend meşkê we hebûn wê çaxê? Meşkek we bû, du meşkê we bû? Ê mara me bi du meşka. Îja ê me vir me yekî. Ê mara me pir bû ba sera. Pezê me pir bû. Tu bi xwe ji ba bi selam e. Belê. Du wextê hûn wê de diman konê we hebûn, hûn kona de bûn. Konê sê stûnî mû bû ka çê bikî. Xweş bû ew eyam, ne xweş bû? Wele xweş bû. Wele xweş bû. Xweşbûna wê çi bû? Hema berrî bû û em çûn berrî û arim em ji xwe xweş bû berrî. Kêfxweş bûm dîtina te. Wî sihetek baş ji bo te. Spas ji bo te siheta baş. Sağ ol. Bînerê me ji xwe niha jî em li gel dayikekê rûniştin ka em bi hev re wê nas bikin. Merheba. Ehla û sehla. Ser çavê navê te nas bikin bixêr. Gulîstan. Ser çavê min. Yadê Gulîstan ji xwe em dibînin got îro li gundê te li Sekerê jî. Em dixwazin tu ji me re qal bike. Tu ji gundê tu ne ji gundê tu li vê de zewicî çend salê te dizewicî. Yanî em van pirsa ji te dikin. Ez 96 hatim vî gundî. Erê. Yani tu li vî gundî min zewicî hevjînê te zilamê te ji vî gundî bi xwe. Gundî berê li melek bûn ji xwe re erd kirîn hatin vê derê. Erê ser erdê xwe. Ji 96 de heta roja îro jî emrek e 25 şeş sal e jî. Di van sala de te çi kar di hundirê gund dikir? Min dixwazin tu ji me re qal bikî çûn û hatina te di hundirê vî gundî çawa ye? Dan û stendina te bi xelkê gund re. Baş walla. Karê wan rojane dikin çi xwedîkirina pezê, zîraet bû. Te çi kar kiriye di hundirê vî gundî de? Ev zîraetê û pezê û ev karê me ev. Niha pezê te heye yan ser zîraetê hûn heyata xwe dimeşîn jiyana xwe? Ser zîraetê jî û ser pezê jî pezê me jî heye. Heta roja îro. Heya roja îro jî heye. Belê. Dixwazin bêjin jî ku em dizanin xelkê vî gundî jî giş miletê vî gundî yan kesên hundirê vî gundî dimînin jî merivê hev in, mirovê hev in jî. Çûn û hatina we hîn heye ew minasebat, adat û teqalîd hîn jî di nav vî gundî de heye tune ye? Heye wek berî heye. Diyar jî ku hîn jî hezkirin ev ulfet jî di navbera we de hebe. Spasiya te dikin ku te hinek ji dema xwe jî da me gelekî spas ji bo te. Ehla û sehla ser çavan. Merhaba. Ehla û sehlen. Sağ ol. Dikarim navê te nas bikim xêr? Navê min Şemsa Cemîl. Gelekî bi xêr. Ya de Şemsa dimînin tu li gundê jî em dixwazin tu ji me re qala xwe bike tu çi karî dike di hundirê gundê. Ev bû çend salê te tu li vî gundî yî. Di van sala de heyata te çilo derbas dibû jiyana te? Elhemdulillah heyata me xweş e. Wela belkî 15 sal ez hatim vî gundî. 15 sal. Erê wele. Karê malê Hinek heywan hene em ji xwe re xwedî dikin û ev wele tişkî din em nakin. Yanî em dizanin jî ku piraniya gundê me bi taybet yanî mentiqa Dirbêsiyê, nahiya Dirbêsiyê îtîmada wan him li ser zîraetê him ser xwedîkirina pezê jî. Û te ji min re behs kir te got em kuleka xwedî dikin. Zîraet. Elhemdulillah erdê wî heye bîra wan heye ji xwe re tê dişixulin û ev. Erdî wî, ne erdê te yî. Na ê wî ye, na ê wî ye, ew xwedî. Xwedê xwedî ye, ew xwedî. Keda te jî di merselê de. Erê tu sax bi Rebbî. Em tişkî din pirs bikin. Te behs kir kulek, yanî hûn kuleka xwedî dikin ji bo hûn bifiroşin yan ji bo malê hûn xwedî dikin? Me şixulê deh 15 heba, şixulê malê lo hema werê em ji xwe re penêrê wî, mastî wî wan ev zarokê me cê dixwin û ev. Ne pir in yanî. Deh 15 heb. Di van 15 salên ku tu li vî gundî jî ma, tu gund çawa dibînî? Tu ji kîjan gundî dest pê kê em dixwazin nas bikin? Te ferqa di gundê xwe û vî gundî te çi dît? Em dixwazin. Wek hev. Gundê me li Aliyê bû. Mala bavê me ana çûne Hesekê. Zû diçûne. Em zû di li. Bes bil esas em berê li Aliyê bûn. Û ana mala va em çûn Hesekê û Yani tu li Aliyê nemayî, tu li Hesekê. Em ji Hesekê jî hatin vir nisîb hat ser me hat vî gundî û elhemdulillah xweş û baş û. Yani em dizanin hûn giş merivê hev in ji hundirê vî gundî de jî. Him dema minaseba ku çêdibe dema tiştek li vî gundî diqewime yanî baş be ne baş be jî hûn çilo bi hevdû re didûn distînin hûn alîkariya hevdû dikin hîna û misaedê berê hene hîna û adet teqalîdê berê heye hatine. Gund ne xerîb e, du bira bûn, du bira ne. Mala xezûrê mala mezin û a di jî te dî birê hev in. Em em her du mal ê hev in. Erê wele. Keskî xerîb di me tune. Spasiya te dikin. Saeta te xweş be. Gote hinek ji dema xwe da me. Ahla û sahla. Temaşevanê me li vê de jî hem digihên dawiya xeleka xwe ji bernameya gundê me ji bona vê heftiyê jî hêvîdar in ku wekêliyên xwe jî derbas kir. Lê beriya min dawî bikin em dixwazin hinek agahiyan ser gundê Tilseker bi we re parve kin. Gundê Til Seker gundekê li başûrê navenda navçeya Dirbêsiyê derdora 15 kîlometra dikeve. Ciyê wê ji cografî yan mewqeyê wê em bêjin ji aliyê Rojava de gundê Babiselamê, ji aliyê Rojhilat de gundê Şemokayê, ji aliyê Bakur Seediyê û Bîrikê yê, ji aliyê Başûr jî Xiraroyê. Ev ê ciyê gundê Til Seker. Em kêfxweş jî bûn dîtina xelkê gundê Til Seker. Bi dan û sendina bi wan re jî hêvîdar in ku we jî kêliyên xweş jî derbas kir. Li vê dem digihên dawiya xeleka xwe. Li bendî me bin heftiyek nû bi xelekeke nû ji bernameya gundê me. Ta wê kêliyê bi xatirê we.